Vaye em raketî serê derbas bîn. Na ne nebe dadê dadê na. Nizan, nayê gulê. Nizanim nem gotî. Wek dor ya. Vê rewşa anoka em tê de yanî giştik em giştik zan şerekî şerekî pir giring pir şerekî hovane hat kirin li ser bajarê me bajarê Serêkaniyê Girê Spî wan heta giya hêla Til Temir yanî orta me û dijmin ez bawer dikim belkî 4 kilo 5 kîlometr di navbera me û dijmin de heyî. Yanî ew nehat wata em ma xebatê xwe em bisekinînin ya jî em bes kar bikin ya jî em çanda xwe yanî em paş divegerînin na. Yanî yanî heta ev tişta jî me xwest em karê xwe bikin bi taybet karê me çandê û wek hûn dibînin jî yanî îro ro em nikarin wek berê jî ma xebatê xwe di navenda xwe dibikin sebeb her kes zanî yanî sebeb di dijmin dijmin kêleka me yê lê em hewl didin di mala de di mala de em karê xwe bikin em xebatê xwe dikin hûn dibînin yanî di malê hevalê xwe de em ma xebatê çandê bikin ne em karê xwe em bisekinînin yanî berqe dijmin nebêje yanî em li vir in ew ê her tişt ew ê bisekin em nasekinin jiyan ew ew ê bimeşe û çand û huner jî ew ê bimeşe madam însan henin ev tişta hankê yanî dişopînin ev tişta hankê di ser vê xetê dimeşin xwe ew ê hertimî xebat hebe ew ê hertimî stran hebe ew ê hertimî xebatê çandê ew ê ew ê bimeşe yanî Em jî em jî mesajekî digihînin miletê xwe dîtir em ji biner rewşa Til Temir binerin yanî yek jê navenda me a çand huner em mesaja xwe digihînin em jî dibêjin lê em jî karê xwe dikin rixmî dijmin li kêleka me yî bes em karê xwe dikin û em berdewam dikin û em stranê jî çê dikin ev dagirker nikare ji me re bêje wela deva ez hatim kar jî ew ê bisekine. Em jêr dibêjin kar nasekin. Madam em henin, em li ser nigê xwe nin û madam em dikarin biafirînin tişta. Em karin strana çêkin, em karin însana fêr fêr bikin. Em jêr dibêjin tu nikar jiyana me bisekinînî, tu nikar çand û hunera me bisekinî, tu nikar tu nikar me biqewitîne. Û mînaka wê em îro tên vê deka jî ma xebatê xwe yî çandê em dikin. Her malek. Ji malê miletê mîna yanî mînak miletê Til Temir bûyî malê ê perwerdê yanî ber qeşxwer fehm bike vê yekê jiyan û nikarin jiyana me bisekinîn û nikarin saziyê me bigirin û nikarin xewn û ma xeyalê me biqewitînin û pê lêkênê. Em nikarin îro ro em yanî ji ber rewşa rewşa ewlekariyê jî Yanî em berçav digirin vê yekê lê em hewl didin di nav mala de em zaroka em fêr bikin em ev beşê wan yanî em li pêş xînin nek em bisekinin û zarok bisekinin û jiyan wek anoka me got yanî em jî hewl didin û plan plansaziyê me ji bo ji bo vî tiştî hey yanî zaroka em fêr bikin di di mala de. Ji ber zehmetiya berê di malat perwerde de dîtin. Em jî ana di vir de em ji bo wê em di ji ber zehmetiyê em di malat perwerda dibînin. Em perwerdê xwe didin meşandin di mala de. Ji ber dijmin jî ne dûrî me ye. Ji ber wilo em di mala de perwerdê xwe didin meşandin. Ew bi xwe dixwazin çandê qir bikin. Bes em ha got em karibin em nahêlin çanda me qir bibe. Em ê bi çanda xwe girêdayî bin, em nahêlin çanda me qir bibe.